Em cara kedin ve girin gelmi vanê xwe Doktor Kamîran Hac Abdûj bajarê Ostenburg, sekreterê Partiya Al Wehdê ji Almanya. Birêz Kamîran, ez bêhêvî me di vê carê dengê min dibihîze. Belê deng baş e, fermin. Bilê Doktor Kamîran, rikberiya Sûrî dê mafên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê biparêze. Ma rikberiyê pênasîn bi mafê Kurdan kiriye dago biparêze. Ji xwe pirsa erê girîng jî ew e. Pir hêsane em bêjin em ê mafê Kurda biparêzin lê divê berî êk û wê sûzê bide bide nasîn ka Kurd li Sûriyê çi ye gelekel ser xwe kaxa ya dîrokî ye ku beşeke ji Kurdistana mezin yan jî kêmahiyeke nekewî ye ku berî 5-6 salî wek rejîma baz dibû ji welatekî din derbasî vê bûye divê opozîsyon li vê yekkurdê û baş zanibe ku Sûriyê bêbîna gelê erebû gelê kurd li hev ketî her çare seriyek ji bo pêşer uca Sûriyê jî divê li ser bingeha wê rastiya dîrokî be ku Sûriyê du milletên cihê hene û du xakên cihê hene yek Erebistan e yek Kurdistan e du milletên sereke hene Erebû Kurd luma jî divê sîstemeke federalî bipejirî de hingê mafê hemû pêkhateyên netewî olî tê parastin. Belê doktor. Belê, fermo. Li barekê din tevgera Kurdî behsa projeyên federalî dikin. Gelo piştî belgeya rikberiyê dê tevgera Kurdî ji mafên netew berdin. Bihaneya hebûna tevgera rizgarî xweza Kurd li Sûriyê parastina mafên gelê Kurd e ev gelê ku ji berê xwezar ser xwekaxa ya dîrokî dijî. Opozîsyon vê yekê dipejirîne napejîne tevgera Kurdî wê li ser wê yekê berdewam be heyanî destxistina mafên gelê Kurd wek miletekî li ser xwekaxa ya dîrokî ango divê vê yeka were naskirin ku beşek ji Kurdistanê Sûrî heye xelkê me kurd li wir heye divê ev herêm were naskirin wek herêmeke federal û miletê kurd wek hemû miletê cîhanê bibîne mafê çarenûsa xwe ku em weke tevgera rizgarî xweza kurd dibînin ku di yekîtiya çarçewa Sûriyeke federal û demokrat dabe. Bilê doktor, mijara federaliyê hatiye paşxistin gelo derfet heye go ji nû ve mijara federaliyê wera gengeşe kirin? Eko federaliyê bi paş bixîne nêta wî nebaşe ew naxwezer ser federaliyê raweste. Bi rastî xelkê Sûriyê ser û ber rabû û ev 5 sal nîvin welatê me qelengek mezin ji şehîdan dayî ji kûçberiyê dayî ji kabilkirina welêd dayî xelk rabû ser piyê xwe wek şêra li 15 azayê 2011 da ku rûmet wek hevî û azadiya xwe bi dest xwe bîne Sûriya pêşerojê jî divê wek hevî û azadiyê ji hemû pêkhateyan pêk bîne ev jî tenê çarçeweke federalî da gengaze ji ber wê jî divê îro em federaliyê bipejînin û ji bo wê xebatê bikin her kesê ku bêje divê berî giya rejîm here ya berî giya daişe here û piş re mêr ser federalî bawerî min ew bazdanê ji vê rastiyê dikin ku kî bixwaze kî nexwaze pêşeroja sûyê divê federalî be. Ji bajarê Ostenburg Doktor Kamîran Hac Abdû sekreterê Partiya Al Wehdê gelek spas bo dem û beşdariya te.